Bismillahirrahmanirrahim. Exlaqê ticaretê. Gelî xwişk û birayên Misliman. Em hemû qenc dizanin heyata me însanan li vê cîhanê girêdayî bi kar û xebata zîraet û ticaretê ya. Bê herduwan bê herduwan jî heyat nameşê. Karê zîraetê bê têkiliya kesên dîtir jî çêdibê. Yanî mirovek bi tena xwe dikare zîraet bike. Lê ticaret bê têkiliya kesan bi tenê nameşê. Lazim e hinek bifiroşin, hinek bistînin da ku jiyan berdewam bike. Dema bê hîle û bi duristî bin, her du jî îbadet in. Lewra hedîs dibêje, El kasîbu hebîbullah, Xuda ji kesê xebatkar hez dike. Yanî xebat û keda helal li ba Xuda îbadet e. Hem dibêje, ji dehan Ji deha neh qismên rizqê mirov di tîcaretê de ye. Hem tîcaret ni'metek mezin e ji bo însan. Lewra her qisim mal û îhtiyaciyên mirov ji her aliyê dinyayê bi wasîta tîcaretê digihêjin wî û her kes jê îstîfade dike. Xuda di sura Qureyş de dibêje, Liîlafî Qureyşin îlafihim rihleteş-şîtâi we's-seyfî. Min riya tîcaretê ji bo Qureyşiyên Mekkê vekir, wan hînî tîcaretê kir. Zivistanê riya bajarên germ sefera welatê Yemen û Hebeşîstanê nîşanî wan da. Havînî jî wan hînî sefera bajarên hînik Filistîn û Şamê kir. Aha ji ber vê qenciyê êdî bila dev ji perestiya pûtên bêfayde berdin, sirf ji bo Xwedayê vê beytê îbadet bikin. Gelî xwişk û birayan, çawa ji bo heyata însan tîcaret lazim e, ji bo dewama tîcaretê jî duristî û rastî lazim e. Eger tucar û mişterî bi hev re ne rast bin, heyat heyat jî perîşan û tehl dibe û mirov bi hîlekariya di tîcaretê de dibe musteheqê cezaya Xuda. Qewmê Şueyb pêxember Li welatê Medyen li ser riya karwanên tîcaretê bû. Karwan di nav Mekke û Yemen û Misir û Iraqê de diçûn û dihatin, tîcaret dikirin. Hemû di welatê wan re derbas dibûn. Dema qewmê Nebî Şueyb malê xwe difirotin kesan pîvan û kîşana xwe kêm dikirin, ji wan dizî dikirin. Dema ji wan distandin jî zêde digirtin, dîsa dizî dikirin. Xuda navê vî karê wan danî fesadiya rûyê erdê. Paşî Xuda wan ceza kirin û perîşan bûn. Gelî xwişk û birayên Misliman! Çawa kaînata Xuda bi întîzamek muazzem deweran dike û digerê? Çawa di her şeklê heyata însan de qanûn û nîzam hene? Çawa dewlet û cemîyet û partiyên siyasî hemû bi qanûnan îdare dibin? Ji bo karê tîcaretê jî qanûn û nîzam hene. Dema tucar û mişterî her du jî rîayeta wan qanûnan bikin wê her kes xêr û bereket bibînî. Resûlê Xuda dibêje, Eger mişterî û xwediyê mal her du jî rast bêjin û eyb û qusûrên malê xwe ji hev re beyan bikin, wê Xuda bereket bavêje wê tîcareta wan ku her du jî wê xêr jê bibînin. Lê eger derewan bikin û eyb û qusûrên malê xwe veşêrin û hev bixapînin, wê Xuda bereketa xwe ji nav wan rake, êdî ji wê tîcareta xwe tu xêr nabînin. Gelê xwişk û birayên ezîz, dema em bixwazin li birakî xwe yî misliman hîlekî bikin, zirarek bidin şexsê wî yan bidin malê wî, lazim e ewil em xwe têxin cihê wî û wî jî têxin cihê xwe û li wî halî temaşe bikin. Gelo em pê qayîl dibin yan na? Hêja em qerara xwe bidin. Êdî nuha binêrin ez ê ji bo we hinek qanûn û nîzamên tîcaretê beyan bikim. Hûn jî bi diqet guhdarî bikin. Hedîs dibêje, Mirovek peza xwe yan çêleka xwe çend ro nedoşê, guhanê wê tije şîr bike û bibe bazarê bi wî hawayî bifiroşê, ev heram e, lewra ew muşterî dixapînê. Dema du mirov li bazarê gotina xwe bikin yek, bi derewan fiyeta mal buha bikin dayikî nezan were bi wan bixapê û bi wî qîmetî bisênê ew jî heram a, lewra ew jî muşterî dixapînê. Yek li bazarê bixwaze tiştek bisînê û yekî dîtir were fiyet li ser wî zêde bike. yan bazara wî xira bike ew jî heram e. Morovek ku ji rewşa bazarê ne haydar bê, ji derve malê xwe bînê û beriya ku bigihîje bazarê hinek kes herin pêş wî û malê wî arzan jê bistînin ew jî heram e. Lewra awanan jî xwediyê mal dixapînin. Hem dema mirov malê xwe yê eybdar bifiroşê û eyb û qisûrên wî ji muşterî re nebêje ew jî heram e. Lewra ew jî muşterî dixapînê. Di tîcaretê de ne durust e sond bête xwendin. Lewra Resûlê Xuda dibêje, Sond malê mirov didê firotin, lê bereketê tê de nahêlê. Hem dema tucar hinek mal ji bazarê bikişê, enbar bike, da buha bibe û zêdetir bête bête firotin, ku jê re dibêjin îhtîkar, ew jî heram e. Hem hedîs dibêje, Matlul xeniyî zulm in. Yanî dema îmkanên kesê deyndar hebin û deynê xwe nedê texîr bike ew jî zulm e û heram e. Avan hawayên tîcaretê ku me gotin hemû jî heram in. Xweda jî dibêje, Gelî ebdên min ên misliman bi tu hawayî bi tu hawayê heram û nemeşrû di nav hev de malên hev nexwin. Gelê xwişk û birayan. Rokê Pêxemberê Xuda diçe bazara Medînê kontrol dike. Ji koma zexîrê yekî şibhe digire û bi destê xwe ji bin komê hinek derdixînê. Dibînê binê wê şil a. Dibêje çira ev zexîre şil bûya? Xwediyê mal dibêje ya Resûlallah baran lê da şil bû. Resûlallah dibêje eger rast e baran lê daya çira tu ser û bin nakî da muşterî aliyê şil jî bibînê û nexapê. Paşî dibêje Men ğeşşena feleyse minna çi kesê me bixapînê ew ne ji ummeta me ya. Yek ji exlaqên tîcaretê jî Di dayîn û girtinê de muamela nerm a. Resûlê Xuda dibêje, Xuda rehma xwe li wî kesî bike ku dema difiroşê muamela wî xweş a, dema distênê muamela wî xweş a, dema deynê xwe didê bi xweşî didê û kesê hember xwe nayêşênê. Hem dema deynê xwe ji deyndar dixwazê jî bi xweşî dixwazê û wî nayêşênê. Yek ji exlaqên tîcaretê ev e jî, dema mirov tiştek biwezinand, biwezinandin bifiroşê, hindik bê jî suneta zêde bidê. Lewra Resûlê Xuda dibêje, Zin we arcih, dema tu malê xwe bi wezin bifiroşî, biwezinîne û bila teraziya te girantir were. Lê eger xwediyê mal temeî bike û bi zanîn kêm bide, ew ê tecawiza heqê îbad kiriya û Xwedayê xwe ji xwe daya hêrskirin. Dibêje, Weylun lilmutaffifîn ellezîne îza ktalû alennâsî yestewfûn ve îza kalûhum ew wezenûhum yuxsîrûn. Ezab û perîşaniya roja qiyametê ji wan kesan re bê ku di stendin û firotinên xwe de li kesên hember xwe hîle û zexeliyan dikin, ji heqê wan didizin. Dema tiştek bistînin temam digirin, lê dema tiştek xwe bi pîvan û kîşan bifiroşin kêm didin, kesên hember xwe didin zerarê. Ma qey ewan kesan bawer nakin wê roya mezin, roya hîsab û cezayê dîsa sax bin û werin heşrê. Belê wê werin li ba Xwedayê xwe hîsabê xwe bidin. Ela inne ehsenel kelam we ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.